Doza kuştina narîn guran roja pêşemê li Amedê dest pê kir. Di dozê de 4 kes ji kuştina narîn tên dadkirin. Rûniştinayekê a dozê roja pêşemê li Amedê dest pê kir û dayika wê Yüksel, apê wê Salim, birê wê Enes û gundiyê wan Nevzat Bahtiyar îfade dan ku ev her 4 nav ji kuştina narîn tên sûcdarkirin. İddianameyê de êku îtiraf kiriye Nevzat ne ku ew kuştina narîn dide ser xwe, dibêje li ser talîmata apê narîn yani Salim Guran meytê keçikê ji ortê rakiriye biriye di devê çemda veşartiye. Hêjayê gotinekî ji bu dozê eleqeyek pir mezin heye û ji 4 aliyê Tirkiyeyê rêxistinên sivîl rojnamevan hatin. Bu davaya bu kadar ilginin nedeni? Sedema alaka mezin a dozê ew e ku zarokek 8 salî di nav Diyarbekir de bi awayek hovanî hate kuştin. Dibe qey malbat peymanekî li ser pêdenkiyê çêkiriye. Ji bu rastî dernekevin hewlek mezin ditin. Li bîragiştiya Tirkiye li hember vê helwestê di wijdanê de bû şîrîk. Bunun üzerinden bir vicdan ortaklığı yaratıldı. Kuştina zarokan politike. Gelek kes xwestin bikevin hola dadgehê. Lê ji ber ku cî biçûk hate bi dehan kes li derve man û ev rewş hate protesto kirin. Rûniştinayekê 3 roj dewam kir. Roja înê jî 22 şahîd hatin guhdarî kirin. Nevzat Bahtiyar îddia dike ku apê narîn Salim Guran zarokê kuştiye û bi gefan meyt bûyî daye veşartin. Bencî Baro, gelek rêxistinên sivîl, partiyên siyasî beşdarê doza narîn bûn. Serokê Baroyên Tirkiyeyê Erinç Saykan jî dozê dişopîne. Bu soruları Weke hukukzanek dikarim bêjim ku gumanbar li hember pirsên derbarê nakokiyên di îfadeyan de bersivên têr û tije nedan. Alaka welatiyan jî ji dozê re heye ku yek ji wan bavê Rojîn Kabayîş e. Rojîn ji bo xwendina zanîngehê çûbû wanê lê li wir mektê wê hate dîtin. Ez hatim ber edliyê dilê min şewitî. Ez jî hatim got belkî li vira milletvekîlî hatine, evê önlî hatine û avokat hatine. û ez derdê xwe ji wan re bêjim bira ji dava Rojîn re jî bibin alîkarî bikin. Belkî bibin teqîbcîsiyê dava Rojîn jî bira her tişt piçkî zû derkeve. Ji bona ku otopsiya wî zû derkeve pir dereng ma dixwazim zû bidin nîşandan û vanê vê ku vê wehşetê kirine ê ku vê qetlê amê kirine bira ew jî derkevin wan derxin ortê ku ceze giran bidin wan. Partiyên siyasî rêxistinên sivîl bi daxuyaniyan anî ziman doza narîn doza wan e. Bajarvana Amedê Sera Bucak jî destnîşan kir kuştina jin û zarokan pirsgirêka mezin a Tirkiyeyê û ji bo têgihiştina zayenda civakî bi pêş bikeve roleka mezin dikeve ser rêvebiriyên herêmî. Hêjayê gotinê ku rûniştinayekê a doza narîn ji pêşemê heta roja şemiyê dewam kire. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.